Duh 10 cengoriyên azadiyê hatin oxirkirin. Îro jî ji bo Şehîd Salih Muslim dê merasîm bê lidarxistin ku duh şandeyeke ji Bakurê Kurdistanê hate Kobanê bo ku tevlî merasîman bibe. Îro dê merasîm di saet çendan de bê lidarxistin. Kî beşdar dibe, bi çi awayî dê xwedî li keda Şehîd Salih Muslim bêye derketin, van agahiyan li gel nûçegihanê me Mihemed Mistefa ji Kobanê nas bikin. Mihemed silav bo te, roj baş, spas ji bo beşdarbûna we tevî rewşa hewaya zehmet jî we hewl da hinek agahiyan bidin me. Çi li ber destê we heye hûn dikarin li gel me û bîneran parve bikin? Belê bê tane roj baş ji bo te û ji bo temaşevanan do ku merasîma 11 cangorên azadiyê ku di êrîşên herî dawî de ku şehîd bûbûn doh li vê derê li şehîdliga Şehîd Dicle hatin oxirkirin. Ji xwe li gorî ku bibûrin li gorî ku hatibû plankirin ku wê doh Şehîd Salih Muslim jî wê bihata oxirkirin lê li ser daxwaza Malbata wî her wiha ku duh şandeya ya Bakurê Kurdistanê wê derbasî bajarê Kobanê biba ku li ser daxwaza malbata Şehîd Salih Muslim ku duh nehat oxirkirin wê îro merasîma Şehîd Salih Muslim wê were lidarxistin. Ji xwe doh me behs kir ku merasîma 11 cangoriyên azadî yê ku di êrîşên herî dawî de şehîd bûbûn ku doh hatin oxirkirin li vê derê bi hazirbûna bi sedan ji gelê bajarê Kobanê ku li vê derê amade bû her wiha ku Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk li vê derê amade bûn. Gelek kesayetên hane ku ji herêmê din yên ê Rojavayê Kurdistanê derbasî bajarê Kobanê bûbûn, gelek kesayetên siyasmedarê ku ji başûrê Kobanê derbasî Kobanê bûbûn ku bi cenazeyê Şehîd Salih Muslim re hatibûn Kobanê, ew jî di ve merasîman de amade bûn. Ji xwe piştî merasîmê jî ku şandeya Bakurê Kurdistanê ku ji Hevserokê dem Partî her wiha rêxistina jin û berlamenterên ên Bakurê Kurdistanê gihîşt bajarê Kobanê ku destpêkê derbasî navenda Rêveberiya Xweser ya Kantona Firatê bûn, serdana Rêveberiya Xweser hat kirin piştî wê ku derbasî konê sersaxiyê bûn yê Şehîd Salih Muslim li gel malbata Salih Muslim ku serdana wan kirin di wir de jî ku axaftin hatin kirin, mesaj hatin dayîn ku behsa têkoşîna ku Şehîd Salih Muslim daye meşandin hat kirin. Her wiha behsa kesayeta wî, doza ku wî dest pê kiribû, her wiha ku wê ew xet were berdewamkirin, riya ku Şehîd Salih Muslim dabû destpêkirin, armancên ku ku ev têkoşîn dida meşandin wê bigihînin wê armancê. Bi taybet malbata li ser navê malbata Şehîd Salih Muslim jî ku hevjîna Şehîd Salih Muslim ya dê Eyş ku tê naskirin li Kobanê Eyşe Efendî ku wê jî ev soz carek din nû kir li wê derê ku çawa ku di bin darbesta kurê xwe şehîd yê şervan ku soz da wê vê riyê berdewam bike ku careke din di huzûra Şehîd Salih Muslim de wê dîsa wê ev xebat were berdewamkirin, wê riya têkoşînê û armanca ku Şehîd Salih Muslim dabû pêşiya xwe wê wê bigihîne wê armancê. Ji xwe îro wê merasîma oxirkirina Şehîd Salih Muslim be di saet 12 de bi hazirbûna Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha gelek kesayetên rêveberî û siyasmedarî yê ku hem ji herêmê din yên Rojavayê Kurdistanê her wiha ji Başûrê Kurdistanê û wek ku me behs kir şandeya ku ji Bakurê Kurdistanê hatiye ku di nav van de siyasmedar, berlamenter û ê rêxistinên jin jî hene wê ew jî îro di merasîma oxirkirina Şehîd Salih Muslim de amade bin. Yanî ji xwe wek ku dibînin baranekî dijwar jî tê lê dîsa jî amadekarî tên kirin ku Ji bo oxirkirina Şehîd Salih Muslim ji xwe doh jî hewa bi vî rengî bû, dîsa baran hebû, sermek hebû lê dîsa li merasîma 11 cangoriyên azadiyê pêk hatin. Yanî li gorî bernameyê hatiye dayîn saet 12 de wê merasîma Şehîd Salih Muslim wê pêk were. Em ê bi awayekî zindî bi ew temaşevanan re jî parve bikin. Gelek spas dikin Mihemed Mala we ava bo beşdarbûnê tevî rewşa hewayê û barana ku dibare jî we hewl da. Van agahiyan li gel me bi parve bikin mala we ava.